Yanî bi rastî niha Rojavayê Kurdistanê rewşekî pir dîrokî jiyan dike. Pir di rewşekî hestiyar de ye. Tê xwestin ku her kes yanî gelê Rojava bi xwe û hemû parçeyên Kurdistanê yên dîtir bi giştî gelê Kurd, bi giştî gelê Kurdistanî li welat û li dervayî welat xwedî li vê şoreşê derkeve, xwedî li xaka Rojavayê Kurdistanê derkeve. Niha tişta ku Rojava jiyan kiriye li ber çavayê yanî carna serkeftinên mezin dihatin çêkirin, carna gelek rewşê şer çêbûye. Niha herêmên dagirkirî hene di bin destê dewleta Tirk ya dagirker ya faşîst de ne. Tê xwestin ku gel bi giştî xwedî li li xaka xwe derkeve. Ji ber ku em dizanin di cîhanê giştî de mafê ku nayê xwestin tê ji bîr kirin. Yanî ev rastiyek e. Çawa dewletên cîhanê hatine avakirin, çawa gelê cîhanê, civakên cîhanê çawa mafê xwe standine. Ji ber ku bi pey ketine, ji ber ku doza xwe bernedane. Ji bo wê jî gelê Rojavayê Kurdistanê di vê milî de xwe îspat kir. Yanî berxwedaniyekî mezin li hember dijmin kir. Di rewşên şer de li hember yanî bi giştî gel di çarçoveya şerê gelê şoreşgerî de xebatekî pir mezin hat meşandin. Ama di hin ciya de jî yanî tu bixwazê nexwazê rewşa koçberiyê çêdibe. Gel bi darê zorê ji ciyê xwe, ji warê xwe were derxistin. Rû bi rû li hember komkujiya bimîne wê tabî wê neçariyekî yanî neçar bibe an jî çareyekê ji xwe re bibîne. Niha hatina wan î Başûrê Kurdistanê bi giştî em di rewş em di rewşekî pir ne baş de nanirxînin ji ber ku ew jî parçeyekî Kurdistanê ye. Ama çawa tê xwestin ku gelê Rojavayê Kurdistanê bi wisa bifikire ku çiqasî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi li ser erdê xwe ma, heger bajarek hat dagirkirin li bajarê din ma, yanî li li ser esasê nizûh yanî penabertiya hundirîn heger çêbû û li hember li hember dijmin berxwedaniyekî bi vî şeklî de wê guhertina demografîk jî çênebe. Wê Daxwaz û doza gelê Kurd jî ji bîr nebe. Ji bo wê ev rewş wisa dihat nirxandin. Yanî em bêjin dema rehetî di hundir yanî Rojava de carna çêdibû an jî şer disekinî, rastî jî gel ji Başûrê Kurdistanê berê xwe dida. Vedigerî mal û milkê xwe, vedigerî malên xwe. Meselen em bêjin berî berî şerê Efrînê berî du sala zêdetir gel bi girseyî vedigerî. Vedigerîn malê xwe, vedigerîn hinek projeyên biçûk li li Rojava vedikirin û rehetiyek û rewşekî baş jî derdiket. Ema piştî şerê Efrîn û piştî wê jî Serêkaniyê Girê Spî rewşekî giran gel jiyan kir û pêlek din yanî hat. Ew pêl em nikarin bêjin gelekî mezin bû, yanî dîsa di rewşekî baş de bû, gel dîsa li Rojava ma, ema hejmarek derbasî Başûrê Kurdistanê bû. Piştî şerê Serê Kaniyê bi dawî bû û wisa sekinî hinekî dîsa yanî Silametî çêbû di hin ciya de. Dîsa vegerîn. Yanî em bawer dikin teqrîben 150 malbat bi hev re carek din vegeriya. Ji Serêkaniyê bûn, ji Girê Spî bûn, ji hin ciyên dîtir bûn. Dîsa vegerîn li Qamişlo li wan deran bi cî bûn. Ji bo wê jî yanî em çawa dikarin binirxînin? Gelê Rojavayê Kurdistanê naxwaze ji Rojava derkeve. Heger ne mecbûr be, heger ne yanî li hember komkujiya rû bi rû nemîne rastî jî naxwaze derkeve. Ji bo wê em bangawazî jî dikin. Yanî bangawaziya me ji bo gel bi giştî heye ku vegerin ser xaka xwe, vegerin mal û milkê xwe, vegerin Rojavayê Kurdistanê Ku carek din xwedî derketinek lê çêbibe û çawa bibe meselen hinek malbat hene li vê derê rewşa wan dîsa xirab e yanî di rewşekî baş de jiyan nakin yanî derfetê. Başûrê Kurdistanê jî ne ewqas vekirîne ku gelên penaber li vê derê rehetî jiyan bikin an kar hebe an jî her tişt hazir be. Gel gelê Rojavayê Kurdistanê li kampa bi cî bûne, rewşa kampa ne zêde yanî bi zorê tê îdarekirin. Li hin deverên dîtir wisa belave belave jiyan dikin. Îmkan û derfetê ku ji wan re tê pêşkêşkirin ne yanî ne di astekî baş de ye. Ji bo wê jî yanî daxwaz tê kirin ku vegerin ser xaka Rojavayê Kurdistanê û carek din jiyanekî wisa xwedî derketina li axa xwe jiyan bikin. Niha de di rewşa yanî ew nexweşiya korona ya ku belav bûye li cîhanê deriya yanî deriyê Sêmalka ji bo çûn û hatinê nevekiriye. Yanî em hewl didin ku di demek nêzîk de li gorî tedbîrên tenduristiyê ku tên girtin ev derî vebe. Demê derî vebe zaten ji hemû gel re vekiriye ku vegerin cihê warê xwe. Yê ku ji Rojavayê Kurdistanê hatine li vê derê bi yanî bi awayekî demkî hatine karekî xwe bimeşînin û vegerin Rojava ew jî li vê derê mane. Em hewl didin ku kengî derfet çêbû em ji bo wan jî derî vekin. Ama ji bo nûnertiya Rojava, nûnertiya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî belkî her kes jî dizane ji 2015 de li vê derê vekiriye. Cihê wê li Silêmaniyê ye. Xebatekî bi giştî yanî him karê diplomasî him karê di nav gelê penaber yê Rojavayê Kurdistanê de tê kirin. Ev nûnertî deriyê xwe ji hemû Gelê Rojavayê Kurdistanê re vekiriye her tim 24 saeta. Ji bo ku çi pirsgirêk hebin, çi daxwaz hebin, çi em bêjin yanî pirsên gelê Rojavayê Kurdistanê hebin, em bêjin kar û barên bîrokratîkî ku belge tiştên wisa têkilî bi Rojava re tên çêkirin hebin em Em teqsîr nakin, em hazir in ji vê tiştê re û em daxwaz dikin ji gelê Rojavayê Kurdistanê ku vê nûnertiyê yanî malê xwe bibînin, muxatab bigirin, çi pirsgirêk bi wan re çêbû derî yanî berê xwe bidin nûnertiya xwe ji bo nûnertî jî her tim wê xwedî lê derkeve. Yanî Çi çi pirsgirêk çêbibe heger gorî îmkan û derfetên nûnertiyê bê wê nûnertî bi erk û berpirsyariyê xwe rabe. Em niha hewl didin ku xebatên nûnertiyê hîn feretir bikin. Ne tenê li bajarê Silêmaniyê yanî li parêzgeha Silêmaniyê li parêzgehên dîtir jî em hin derî vekin û em xebatê xwe ji bo giştî gelê Rojavayê Kurdistanê li vir bi cî bûye, li herêmê bi cî bûye em bikin yanî.